Sêhirbazê Afriqî li nîvê geliyê agirê pîroz vêxist, hinek tozên sêhirbaziyê avêtin serêgir û bi zimanekî nepenî dest bi xwendina lava û diyan kir. Erd ji nişka ve hejiya û dengekî mîna teqînê hat. Li ber lingên wan, kevirê mermerê mezinê ku xelekeke sifirî li ser bû, jî erdê derket. Aladîn ji tirsan dilerizî û dixwest bireve, lê sêhirbazê xedar şeqamek li rûyê wî xist û bi dengekî tund got: "Netirse." Di bin vî kevîrî de xezîneyeke mezin heye ku tenê bi navê te vedibe. Heke tu gû bidî fermanên min, tu ê bibî dewlemendtirîn zilamê cîhanê. Her wiha, vê zengila zêrîn bixişîne tiliya xwe, ew ê te di her tengasiyê de biparêze. Sêhirbaz zengilek di Aladîn. Aladîn bi neçarî nêzî kevir bû. Xeleka sifirî girt û bi rehetî kevir hilda. Di bin kevir de pêlekanek hebû ku ber bi tarîtiya kûr a erdê ve diçû. Sêhirbaz got biçixware. Tu yê di sê odeyên mezin re derbas bibî ku tije zêr û zîv in. Ji tiştekî re dest nede. Herî kêm cilên xwe jî li dîwaran nexşîne, wekî din tu yê dicî de bibî kevir. Li peyvan odeyan, tu yê bigihîjî baxçeyekî ku darên wê tije fêkiyên biruskî ne. Li nîvê baxçê, di qulekê de çirayeke kevin û toz girtî heye. Çirayê hil de, rûnê wê birijîne, bixebin cilên xwe û zû bîne ji min re. Aladîn bi tirseke mezin daket xwarê. Odeyên ku sêhirbaz behsa wan dikir derbas kirin û gihîşt baxçeya efsûnî. Fêkiyên li ser daran di rastiyê de yaqût, elmas û zumrûdên pir mezin bûn. Aladîn ku qîmeta wan a rasteqîn nizanibû, tenê ji ber spehîtiya wan çend hep xistin ber kîsê xwe. Paşê çîraya kevin û toz girtî dît. Rûnê wê rijand û xist bin milê xwe. Gava Aladîn vegeriya ber deriyê şikeftê, sêhirbazê ku bi çavên tije çavnebarî li benda wî bû, xêriya çirayê bide min. Zû bike. Aladîn ku kîsê wî tije kevirên giran bû, nekarî bi hêsanî hilbikeve ser piyan û got: "Mamê min ê delal. Pêşî destê xwe dirêjî min bike da ku ez derkevim. Paşê ez ê çirayê bidim te." Sêhirbazê ku tenê li pey çirayê bû û nexwest Aladîn sax bimîne, ji ber vê redkirinê dîn û har bû. Wî fehm kir ku Aladîn guman kiriye. Bi hêrseke mezin, hinek toza dîna ve sera gîr, deriyê şikeftê girt û Aladîn di tarîtiya kûr a bin erdê de bi tenê ma. Aladîn di tariyê de ma, girî û bang kir. Lê dengê wî bi dîwarên kevirî ve vedîgeriya. Di wê bêhêvîtiyê de, dema ku destên xwe jî bo duwakirinê li hev didan, tiliya wî li zengila ku sêhirbaz dabûyê ket.